Ey yo xêr bên bo reaction videoyeka nî reaction video vê carê da ba bêjim hef reaction video vê carê nêzî te ya xweş bo min xwe ayê bay bo jî belkî ya xweş bî tu ya nexweş bî te nizanim bes me ev strana lexte ku piçek Instagramê de dihêdî min zira xwe kir baş e heger ez reaction video ser vê videoyê çênekim paşûla min reaction video çi ne wê carê dê pêk ve çîn reaction video ser vê videoyê çêke Def min gelek o kenî bû ya ecîb bû nizo çi bû ev e hemî tişt ev vîdyo ye. Tû ez min vê hîn jî sekenê û komêta wû ser de. Ez ez lê kenî me. Welhasil ji bîr neke kanalê subscribe bike û zengila pira xwe lê de eger tu yê nîvî kanalê min de û followa min Instagramê de bike ka bida min evê rê. Follow min bike di Instagramê de û da biçin dest wê strana ecêb kene ew. Baş e çendê ji we navê çi ye? Çendê ji we Naslî Berbûk nasıl eve? Eve şênî yani min bar nekir eve strana çêdiket. Vîca to çîn se hêne strana wê ew min dîtî. Enizam dê ez bêjimê strana enizam ez çi bêjimê. Dinike dest bikin bira em gere dirêj nakin. Kutub çekîn kin. Eve ya li ber dîwarî şûlekî giringî heye. Îca ev senaryoya çendan qewî ye. Û kuro min nedîtine senaryo tosta qewî ha. Eve çêl e, riskek oste, eve jî ker e. Efû guhdirêj e. Eve jî ew e. Nasliye, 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 nizanim eve çi bû. Heke sînor bî. Û bira eve ji xew rabû, cilik ve, hate derve. Ev hat reqisî, eve kes. Ha xwele çi ye, pişne beravê, were were te şêt reqisî. Yani tiştekî ecêb e xwedê yani ev strana defne tiştekî ecêb e ecêb. Sehge ez anim reqis ke te mi te bereqse. Ev jî çar cihadê gundê wa xwe çi dike tu serên te çavê min weke çi. Ha ez weke bo dînî heta hatî berbîk Xwe hazir ken bû bîk. Oo laxte mame. Ya Rabba! Mustehîl! Û reqs jî desta xêre be. Web ken bo dînî zavay xwe hazir ke te biçite nav xurfa bîke. We. Yani eve çi eve çi test e tu zanî gelek a qewiye. Ya Rabba! Eve dawata kar ere eve bîk bûte ka dere seke ez te strana xwe xilas kenî ker bi kerim bê. Ez jî piştê te reqsim dest taqa te. Eve jî nefsî kelîme dubare dike. Te diyar mı ne? What the fuck? Eve strana û di kanala jî hatiye xwarê û di YouTube jî de hey û eve şair e jî ha yani şair me. Çi diye çi di bêje sanki ew ê ev teste de ne navê nabêjim bes evî ev testê vê guhdanê eve eve jî gelek mezin e di hunerê kurdî de ji evî ev testê danê wê hizrê ke çi hizro kirî rast ez stranekî çêkem zavoy şevekî nekir şeva duê şeva sê yani ev çi hizre te kirî mîrat. Ev ev piştî xir mecbûrê tîne nestiran de vê raxistin. Xwedê rojeke eke vê stranê nûke nûke min girtî. Yekî hevala min yê Nerwîçî û gote min strane çi mana çi bêjim. Ez bê me gotê rabû çût xurfê ve xurfe paqij kir. Nizanim çi dê bû çi bû çi mesele ku rehve çi ye. Yani min bawer nedî xwedê çend car min sekine belkî ev filmekî komedî jî bîdî Instagramê de min parçeyek de dîdî. Satanê ke jî yani komediya çi ev ev ji dil e. Te çi sekin? Elhasil eve sege eve ala ses raqisît ev xwe def min eve ne çi talent niza talent kurdî behre behre stranê lê nîne evî kerî pitir behre tê de em tişê bore xwe eve nizayê raqisît ke hemî îhtiram eve nizayê raqisît dengî wê ne xweş e û she's not looking good. Yani nizanim bişî te dest jî şûrî kiriye. Wa ma du roja başe me mi girtî ew şi bîtin ma bîko zava spêdeyê ko dawet wa ma firekî ne xur vira de ko qeqesin ma wisa. We Aha saetaneke ji xweştirîn klîpa min dîtî. Yani ev çi dike ev çi dike ne reqs e ne leqten e ne con e ne çi be. Nasıl kelime yani stran hemî pênc ristan e. Senaryo jî tatman ne senaryo. Ooh çi xweş got xeseryo hewarî kir çi xwe jî naqandin. يا رباه مستحيل هذا لا يحدث كل يوم يلا تشحي لنا. Vallahi ev xwe bi çi re nevê tav me kesê bes e. Nav me ez ê درست heman ke tu adî bî tu seke vê stranê dê xwe tişta bêjî yani çi bêjî çi lêkî. Xilas babo de hemû strana xwe xilas ke şileyê jî xilas hema here. Hasa çav ke? God damn it. Eh, ke. We. Xilas, şule xwe xilas kir. Sorry. Welhasil ev vîdeoya mezintirîn karesata nav hunerê Kurdî bû. Wow. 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 Tu zanî çi got, çi stran bû, çi peyv jê çûn, çi raman. Dans, ehsen dans. Dîkorê stranê, piştê mirova yanî sînaryoyeka perfect. Hema dirist be hema ev tu zanî ev ê bila kiriba. Baştir bî yanî. Yani ev ev derhênere 100% yê 100% yani what the fuck. Welhasil ev hebû vîdeo vê carê û ez nizanim çi dît vê komênta xwe serê bidin. Yani gerek qesa tişta nebêjin tişta bû vê welhasil kes tişta bî neçêke bes egenê ya xweş bû an ne. Û ji bîr nekin dê li vîdeoyê dibêjî de xirabtirîn strana Kurdî reaction video ser çêke. Ji bîr neke kanalê subscribe bike, follow min Instagramê de bike û heta vîdeoyeke dî. Peace.